Nav Get Contact aplikasyoneke ye. Raber dike ku numaraya te de telefonunda bi çi navî hatiye qeydkirin. Min jî bi merak aplikasyon danî numaraya hatî da nivîsî û dîko ez bi çi navan hatime nivîsîn. Ömer Faruk Baran carekên carê dirêj, carê navê pêşî jê kêm, carê navê duduyan bi temamê kombînasyonên navê min hatiye nivîsîn. Behsa wan nekim. Di qeydekê da li kêleka navê min emojiyeka kenê hatiye danîn. Hela, kî ye min merak kir. Ez ji kenê hez dikim elbet, carna kirîsine min ji kenê. Lê navê ku di telefonê da emojiya kenê li ber be. Enteresan. Çend kesan li ber navê min IMC, BBC, Dengê Amerîka, Perxutres Podcast nivîsîne. Hinek ji wan şaşin hinek rast. Ez bi karê xwe heme di hinek telefonan da. Di qeydekê da ez bi adresa xwe ya malê hatime nivîsîn. Netirsiyam, lê ew jî bi min ecêb hat. Ti kesî ez bi navekî samîmiyetê qeyd nekirime. Di telefona min de jî zatî herkes bi navê xwe heye. Rind e, eşk û evîn tune, kîn û kerb jî tune.